Rêveberiya Dijî Terorê ya Kurdistanê roja Pencşemê êvarê ragihand ku wan li nêzîkî Balafirgeha Navneteweyî ya Hewlêrê droneke ku bombe hilgirtibû xistiye swarê. Di heman demê de çavkaniyeke din jî xistina du dronên li rojavayê Hewlêrê ragihand. Her du rapor jî tekez dikin ku di êrîşan de ti qurbanî an zirarên madî çênebûne. Daxuyaniya fermî ya Rêveberiya Dijî Terorê ya Kurdistanê. Rêveberiya Dijî Terorê ya Kurdistanê roja Pencşemê êvarê, sê Tirmeha 2025an, di daxuyaniyek fermî de ragihand ku êrîşeke dronekê li ser paytexta Herêma Kurdistanê hatiye paşvexistin. Daxuyanî wiha ye, Îşev saet 21:58 an de, droneke ku bombe hilgirtibû li nêzîkî Balafirgeha Navneteweyî ya Hewlêrê hat xistin swarê. Rêveberiya Dijî Terorê ya Kurdistanê tekez kir. Bi xêra Swêdê xistina vê dronê ti qurbanî an zirarên madî çênebûne. Raporek ji bo xistina du dronên ku hatine xistin. Berî daxuyaniya Daîreya Dijî Terorê ya Kurdistanê, çavkaniyeke agahdar ji Kurdistan 24 re got ku bi tevahî du dron li rojavayê Hewlêrê hatine xistin. Çavkaniyê her wiha got ku bermahiyên her du dronan li deverek bêmirov û çolê ketine û ti ziyanek çênebûye.